Opozisyona Sûriya li Stenbolê bi mawaya du rojan li hev kom bû. Ji rojava heta bi Ewropa û welatên din hemû endam û pêkhateyên peymaniya niştimanî ya opozisyona Sûrî li Stenbol civiyan û rûdanên herêmê ên dawîn nirxandin. Bi taybetî jî derbarê hevdîtina di nava Tirkiye û Sûriyê de û di egera pêkhatina lihevkirinekê de ya di nava Enqere û Şamê de li ser dahatû û bi taybet jî çarenûsa xwe guftûgû kirin. Nûnerê Enekesê di nava îtilafê de Abdullah Gedo dibêje hiç bir şeweyekî îtilaf li gel Sûriye rûnane û ji hêdîtinên di navbera dewleta Tirkiye û rejima Sûriyê de jî tu encam dernakeve. ائتلاف دبینی کو رشد لسر جارەسەرکردنا ناو دەوڵەتی دەرباری سووری و بتایبەتی بریارە 2254 ji dervî wê ائتلاف tiştekî dî nabîne û tu carî jî nabîne ku wê bi tenê bi rejîmê rûnê rûniştinekê dixwaze ku garantiya netewên yekbûyî bi yana tu rûniştinê tu carî bi hikûmeta Sûrî re nake û bi rastî ائتلاف dibîne gihinekî zehmetê jî ku ew encamnî derkeve ji rûniştinê dewleta Tirkî bi rejîma Sûrî re. Nûnerê Kombenda Kurdên Serbixwe di nava îtilafê de Azad Osmanê ku ji Efrînê beşdarî di civînê de kiriye dibêje. Piraniya dengê di nava îtilafê de ew e ku desthilata Beşar Esad bêşkenandin. Türkiye dostê me ye, dostê me û helîfê me û dirêje û em jî yani ev hêzid hene di hundir îtilafê de got mewqifê me yani ê başxetir be em dibên va rejîma ti çare em nikanin vê re bibînin illa bi guhartinê va rejîmê. Hevpeymaniya niştimanî û opozisyona Sûriyê nexwedî pêşbîniyeke ereniye ku di demek nêzik de di nava Tirkiye û Sûriyê de li hevkirinek pêk were. Şert û mercên nevkirinê yên di nava Şam û Enqerê de hêsan nabîne. İtilaf wek nimûne jî betdalbûna civîna di nava wezîrên karê derve Tirkiye, Sûriye û Rûsyayê de ku wê di nava vê mehê de biçûna serî nîşan dide. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.